Di kongirekê rojnamevanî de Rêveberê Rêveberiya Geştûguzarê li Dihokê amarên taybet ên Rêveberiya Navbirî li sala 2018 bo dezgehên ragihandinê aşkera kirin ku di ev sala de nêzîkî 400,000 geştiyaran seredana cihên geştiyarî li parêzgeha Dihokê kiriye. Zorbeya wan ji xelkê naverast û jêriya Iraqê bûn. Amar wesa diyar dikin ku hatina geştiyaran bo parêzgeha Dihokê berawird gel sala borî bi rêja 30 sadê zêde bûye. Sala 2018 de nêzîkî 400,000 geştiyar seredana cihê geştiyarî yê parêzgeha Dihokê ya kirî. Eger em bên berawirdiyê gel sala 2017 bikin, rêja nêzîkî 30 sadê beramberî sala 2017 rêja geştiyara bo parêzgeha Dihokê berev zêde bûnê ya çûyû. Tîmê me bingehê me yê geştiyarî bi şêweyekê rêk û pêk pêşwazî û xizmetkirina van geştiyariya kirî û demê xwe yê xweş yê bê arêşe parêzgeha Dihokê yê borandî. Di niha de li parêzgeha Dihokê 732 bingehên geştiyarî bi şêwekê fermî molet dayne. Di ev sala de şeş bingeh dê xelatê cûrî wergirin. Di heman dem de hejmareka wan cihan bêyî molet kar dikin. Hindek ji wan ji layê tîmên Rêveberiya Geştûguzarî ve hatine sizadan. Bingehê geştiyarî ew ê moletdayî parêzgeha Dihokê 732 bingehê geştiyarî moletdayîne bi şêweyeke fermî û me 132 agedarî û hojdarî dayne bingehê geştiyarî herwesa 35 bingehê geştiyarî li encamê nepêgîriya rênmayê geştiyariyê hatine dawê xistin 25 sizadan parey ser bingehê geştiyariyê hatine sepandin ji bilî vê yekê jî 10 supasî jî ya arasteyî bingehê geştiyarî hatiye kirin. Herçend e dahatê geştiyarî li parêzgeha Dihokê di ev sala de bi rêja 18 sadê zêde bûye, lê Hikûmeta Herêma Kurdistanê neşiyaye hîç projeyekê geştiyarî li Dihokê encam det. Belku ew projeyên pêştir berê binyatî bihatiye danan, mayne birêve û temam nebûyne. Bi xweşhalî ve beramberî sala 2017 nêzîkî 18 sadê dahatê geştiyarî jî li parêzgeha Dihokê berev zêde bûnê yê çûy. Babetê nebûna budcê jimareyeka projeyê geştiyarî yê hatine rastandin ez şêm bêjim zêdetir ji 10 projeyê geştiyarî yê me wekû pare bû me hatibû terxankirin û encamê peydabûna vê qeyranê yê hatine ragirtin. Zêde barî wê çendê jî jimareyeka berçava we projeyê geştiyarî ew ê kertê taybet ku li bere cêbecê biket wekî mîna serê çiyayê zawa û gelek cihê dî jî ku kartêkirina weberhênerî jî kirî ya boya palder bo wê çendê ev proje yê hatine ragirtin lê umêd geşin ku di sala 2019 de ev qeyrane bête çareserkirin. Sereray hebûna her 12 cûrên geştiyarî li parêzgeha Dihokê, lê kertê geştûguzarî jî mîna kertên dî wekû pêtivî giringî pê nehatiye dan û nebûye ji derekê pêzbû dahatê Herêma Kurdistanê. Amed Birîfkanî, Kanalê Asmaniyê Peyam, Dihok.